Temaşevanên hêja yek ji hunermendên ku pir dixwest jiyana civaka xwe azad dîsa paş ve bi dest bixe jî yek ji damezrînerên koma berxwedan û hunerkomê hunermendên ku merekarî bê ji muhra xwe li dîroka hunera Kurd xistiye Şehîd Sefkan e. Belê sibê ango 16 Nîsanê salvegera şehadeta wî ye. Bi vê münasebetê ka em careke dinê Şehîd Sefkan bi rêzdarî bibîr bînin û wî nas bikin bê Şehîd Sefkan kî ye, çawa jiyan kiriye û çawa şehîd kiriye. Ozan Sefkan ku bêtirwekî Şehîd Sefkan tê naskirin bi navê xwe yî fermî Celal Ercan di sala 1960 de li gundê Laleşoxaya Çemişkezeka Dêrsimê hate jiyanê. Piştî ku li Elazîzê dibistana xwe ya navendê û ya lîseyê diqedîne ew di sala 1978 de xwe qeydî Enstitûya Perwerdeya Amedê dike. Di salên xwe li Amedê derbastîkê de dikeve nava Tevgera Azadiya Kurdistanê û li dibistan û komeleyan Xebatê dimeşîne. Piştî demekê jî tevlî nava şoreşgerên Kurdistanê dibe û digel çend şoreşgerên din ji Amedê derbasî Lübnanê û Filîstînê dibe. Piştî perwerdeya leşkerî dîsa vedigere Kurdistanê û xwe li herêma Dêrsimê bi cih dike. Li wir dibe berpirsyarê mezreye û di vê çerçeveyê de hem karên leşkerî û hem jiyên rêxistinî dike. Di dema derbeya leşkeriya 12 îlonê de jî di nava tengasiyên gelek dijwar de karên hêja dike. Şehîd Sefkan di sala 1982 de li gel Şehîd Mizgîn yekemîn komeleya çand û hunerê ya Ewropayê ya bi navê Hunerkomê ava dikin. Di heman demê de ew koma muzîkê ya bi navê koma berxwedan ku di muzîka Kurdî de yek ji komê herî girîngê ava dike. Şehîd Sefkan ê ku heta sala 1984 li Ewropa dimîne di havîna wê salê de biryar dide ku ji nû ve vegere welêt. Gava digihêja welêt ew derbasî çiyayên Qendîlê dibe û dîsa dest bi şer dike. Şehîd Sefkan di 16 Nîsana 1985 de tevî heftê hevalên xwe dikevin kemîneke Partiya Komûnîst a Iraqê û jiyana xwe ji dest dide. Şehîd Sefkan ê ku şopek mayînde di dîroka têkoşîn û hunera Kurdistanê de hêşt li dû xwe stranên nemir ên wekî Dengê Zerdeşt, Ha Gerîlla, Çûka Serêdarê, Kurdun Gelînî, Dayê Menal, Kan Güllerî û her bî jî partiya me hêşt. Kandil dağında ses var, Kandil dağı dumanlı, Kara sungur bir burgudur, Nidayem emravi, Demezin kırgandım dinip gırun ifrin hatim jini daye daye. Belê di serî de Şehîd Sefkan û Şehîd Mizgîn em hemû şehîdên hunerê bi rêzdarî bibîrtînin û vê heftê jî ji me hewqas heta hefteya bê li xwe baş binerin û bê huner nemînin. Dema we xweş.